دم باش تماشاوانی gelekê ja. Tawarê me yê îrojiyekê bi navû nîşanên amanca seredana şandên herêmê bi welatên derdor. Bêguman şandên Herêma Kurdistanê zû serdana welatên derdor bi taybetî Tirkiye û welatê Îranê dikin. Pêştî jî gelek caran pêş ku rewşa Sûriye bi fîastî bige, serkردên Herêma Kurdistanê seredana vî baş welatî dikir, welatê Sûriye digel mezina berpirsên vî welatê jî civiyan. Lê de rewşa niha da serdana vî welatî nakin, serdan zêdetir bu Komara İslamiye Îranê û welatê Tirkiye çir bûne. Bu nimune Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beriya şanroja serdana Komara İslamiye Îranê kir digel berpirsên bilindên Komara İslamiye Îranê ji Serokkomarê vî welatî Ahmedînejad Wezîrê Derve û Serokê Parlemanî gelek berpirsên din jî civiya. Ji bilî şandê hind ji wezîr û karbidestên hikûmiyên Herêma Kurdistanê şandekê bilindê Partiya Demokrata Kurdistanê jî hevalbendiya wî dikir. Her wiha biryara 15 û 16 vê mehêjiyek serdana welatê Tirkiye bike bû beşdarîkirinê di Korbendê û zew û aboriyê civata Atlantîk li vî welatî û her biryara jî li vî welatî digel berpirsên vî welatî gotûbêjan encam bide. Pirsa me ev ye, gelo serdana van şandên bilindên Herêma Kurdistanê bi welatên derdor û civiyan li ser astekê herî bilind bu encamên van serdanan heye niha bawekî şeffaf û zelal wekû çavdêr li Herêma Kurdistanê dibêjin bu raya giştî nahêne belavkirin. Gelo di nava van şandan bu zêdetir hind berpirsên hizbî jî beşdariyê têda dikin. Demekê de ve şandên fermîne û di nava van şandên fermî jî de hind berpirs diyarin ku ew jî